Ji bajarê Tebqa ev dem û hemdeme xweş bin bînerên hêja ji bernameya pêşengên şoreşê bi xelekeke nû em li pêşberî ne. Temaşevanên me tevgera xwendekarên demokratîk li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê li bajarê Tebqa kampa havînê vekirinin. Em ê di vê xeleka xwe de bi hev re nas bikin gelo jiyana va xwendekaran di hundirê vê kampê de çawa derbas dibe, her wiha hevaltiya we çawa ye, perwerdeya herî bandor li va xwendekaran kiriye çi ye em ê nas bikin. Li kêlek wê jî pirsa me ya sereke ku em ji xwendekaran bikin ew e dibêjin xwendekar pêşengê civakê ne. Lê xwendekar lazim e taybetmendiyî çawa be, kesayetek çawa be heta ku karibe pêşengtiyê ji civaka xwe re bike em ê bi hev re nas bikin ji niha de em demeke xwe ji we re hêvî dikin. Amade ne? Roj baş! Salê! Heval tekbîr! Tîma şehîd Rûken 5 4 amade yek. Şiyar be, nîş û can be. Merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Çawa yî? Baş im spas dikim. Em karin te nas bikin. Navê min Heval Heso ye. Ez ji Şehba hatime kampa xwendekara. Ev bû hefteyeke em li vir in. Em perwerdeya xwe di kampa xwendekara de dibînin. Ser çava, destpêkê ji me re behsa kampê bike. Hûn rojane çi dikin, jiyana we çawa derbas dibe di hundirê vê kampê de? Zaten di hundir kampê de em sibê saet 6 şiyar dibin, diçin tekmîla rojê rojbaşiyê. Piştre re jî em spora xwe dikin. Piştre re jî wekî saeteke îstîrehet didine me. Îcar piştre re jî em dikevine perwerdeyê bi dersê xwe heya çar saet dibin heta danê nîvro. Piştre re jî em xwarinê dibin. Piştre re jî ew dest pê dikin. Fealiyetê nîvro mesela çawa be, eger senevzûn be ya pêşbirk be. Ya pirsên zanistî bin, wila em kar dikin. Belê hevaltiya we çawa ye di hundirê vê kampê de? Zaten hevaltiya me hevaltiyeke baş e, bi xwe re hezkirinê tîne. Meselen hevaltiya me çawa be hevaltiya me meselen hevaltiya me em hemû hevaltiya me meselen her hevalekî me ji bajarekî ye. Meselen çi ji bajarê Kobanê dibe, çi ji bajarê Hesekê dibe, çi ji bajarê Qamişlo dibe, çi ji herêmên Şehba dibe. Em hemû hatine vê vê kampê hemû hatine bi rihekî hevaltî perwerdeya xwe bi hevdu re dibînin yanê. Pirsgirêk navbera we dernakeve? Na dernakeve. Belê ji xwe pirsa me ya sereke ya vê xelekê ew e, xwendekar pêşengê civakê ne. Ama lazim e taybetmendiyê xwendekar çi be heta ku karibe pêşengtiyê ji civaka xwe bike. Divê ku xwendekar xwedî hêz be, xwedî îrade be, xwedî cesaret be heta ku pêşengê ji civaka xwe re bike. Belê. Belê di dawî de tu çi dixwazî ji bo ciwanan bêjî? Ez ji bo banga min ji bo ciwanan dev ji welatê xwe bernedin, dev ji zimanê xwe bernedin. Neçin zimanê erebî û îngilîzî nexwînin, zimanê me hebûna me ye, zimanê me şerefa me ye. Belê em gelek spas gelek dikin em serkeftinê jê dixwazin. Sax bê spas dikim. Dema baş derê? Dem baş ser çawa? Çawa yî? Baş im. Em karin te nas bikin. Navê min Wedîa ye. Ez Zanîngeha Şeref dixwînim. Ez bi xwe ji Kobanê me. Ez beşê hiqûq dixwînim. Ser çawa? Tu jî wek jineke ciwan ji xwe tu derbasî vê kampê bûye. Xwendekar ji bo karibe pêşengtiyê ji civaka xwe bike. Lazim e ew xwendekar kesayetek çawa be? Çi taybetmendiyê xwendekarî be? Çi bike? Xwendekar taybetmendiyê xwe gerek e xwedî hêz be, pêşengtiyê bike, yanî xwe di her tiştî de kêm nebîne. Ji ber vê yekê yanî xwendekar rola xwe di her tiştî de dikare bilîze. Bi taybet jinên ciwan em dikarin bibêjin yanî jinên ciwan di rola xwe di vê şoreşê de gelekî pir bû yanî gelekî mezin bû. Ji ber ku ne tenê di milî xwendinê de, milî eskerî de, milî siyasî de em dikarin bibêjin rola jinê pir di vê şoreşê de heye. Yanî bi taybet şoreşa Rojava de jinê li cîhanê de. Şoreşa Rojava jî bi şoreşa jinê tê naskirin. Ez şoreşa jinê rolek xwe pir mezin lîst di vê şoreşê de. Ji ber vê yekê em yanî dikarin bibêjin taybetmendiyê ji yanî xwendekara bi xwe taybet ê jin, jin ji ber ku digotin jin ne xwedî hêz e, na jin xwedî hêz e. Jin yanî kanê hizirê xwe dikare her tiştî bike. Jin ne yanî jinek ew qasa bêhêz didît dijmin ev yanî fikre destpêkê de di qafê me de çend jin ne bêhêz e, jin nikare ti karî bike jin ji ber ku jin yanî bi taybet ji jina kurd ditirse. Yanî ez karim bi aşkerî bibêjim dijmin ji jina kurd ditirse. Ji ber vê yekê ew tişt di qafê wê de hat çandin. Jin bêhêz e, jin tenê vê karî bike, jin karê xwe vaye. Na, jina kurd dikare her karî bike. Yanî tenê ne di milî siyasî de, ne di tenê ne karê xwendinê tenê. Em dikarin vê siyasî, eskerî, rola xwe di her tiştî de em dikarin bibêjin jin kanê bilîze. Tevî yanî em xwendekar wek xwendekar yên jin yanî em ji berê destpêkê de keçik nediçûn dibistanê. Çima? Desthilatdarî hebû. Ji ber vê yekê yanî em dikarin bibêjin îro yanî me tam xwe nas kir. Me xwendin, em hatin gihîştin asta zanîngehê, em îro vê kampê de em yanî karin bi azadî yanî em tevlî perwerdeyê bûne. Ne yanî kesek yanî berê digotin na keçik ne were ne were ne were na şaş e tiştekî şaş e. Em nehatin vê derê perwerdeyê em dibînin yanî tiştekî pir xweş e û ne kesekî me zor kir ne kesekî ew kir. Yanî tiştê ku jin dikare di xwe de ava bike yanî her tiştî dikare bike. Ê pekê heta niha jî ev tişt heye. Meselen malbat nahêle ku keçik derkeve. Derbasî perwerda bibe ne? Rast e tu yanî ev di yanî ne ne ku malbat nayê ji ber ku di zîhniyeta malbatê de ev tişt hatî çandin. Yanî malbat zû zû yanî hingî dijmin bi qafê wan bilîzê baweriya xwe bi keça xwe nayîne. Ji ber vê yekê ev yanî dijmin pir bi qafê me lîstiye. Ji ber vê yekê em dikarin bibêjin ew yekî vekirî yanî hîn keçik di mal de bindest e. Bindest Peki çawa dikarin vê zihniyetê tune bikin? Em weke xwendekar gerek e ev rola me em civaka xwe hişyar bikin. Yanî ne yanî ne keçik ew qas ne zeîf e ku heta ku di mal de bimîne. Ne tenê yanî em karin bibêjin yanî civak jin yanî kêmî peya nîne. Yanî karê her karî bike. Tenê yanî peya bi wê quweta xwe tê naskirin. Na yanî ez karim bibêjim yanî Ka yanî jin dikare tiştê ku zilam nikane bike, jin dikare bike. Yanî ji ber vê yekê gerek e jinê kêm nebîne. Belê, ji xwe xwendekar jî roleke wa di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de heye. Çi qesî hûn rola xwe dilîzin di nava vê şoreşê de? Erkê dikeve ser milê we de çi ye? Rola xwendekar di nêvê civakê de yanî nêvê şoreşê de na me behs kir yanî em dikarin bibêjin yanî ev şoreşa me Grûpek xwendekar dest pê kir yanî rola xwe ew qasî lîstin. Yanî şoreşeke ji hebûn tunebûnê kirin hebûn. Yanî em dikarin bibêjin em hîn ser wê riyê ne. Yanî em va şoreşê ku em îro em li vir kom bûne ne tenê ku xwendekar yanî tenê qelema xwe de hatin girêdan. Em îro li vir kom bûne ji bo ku em her kes yanî em zanibin çi dijmin çi kiriye bi me. Em vê nas bikin. Hew yanî ez dikarim bibêjim rola xwendekar Pir e, yani ev ber bi çav e, yani bi grûpek xwendekar Şoreşa Rojava ew qas deng da li cîhanê. Ez dikarim vê bibêjim û hîn em berdewan in. Belê, ji xwe hûn di vê dekê perwerde dibînin. Derza herî bandor li te kir çi bû di vê kampê de? Derza herî bandor li min kir rastiya dijmin me nas kir. Ev yanî pir bandora xwe li min kir. Me yanî dijminê ku ew qas sal yanî zîhniyetê me qafê me lîstibû min nas nedikir, min ew nas kir. Yanî ez yanî ji vir wa heger ez çi bibêjî ez bawer im dijmin bike. Ji ber ku yanî zîhniyê wê ew qas xerab e. Ez vê yanî derzê pir bandor li min kir. Belê, ji xwe hin kêm maye ku kampa we bi dayik bibe. Piştî tu ji vê kampê derkeve tê çi bikî di nava malbata xwe de, di nava cîranê xwe de, di nava civaka xwe û hevalê xwe de? Tabî me xwendekar yanî wek xwendekar me pir fayde ji vê perwerdeyê dî. Bi taybetî xwendekar yanî tiştê ku em tenê bi qelemê pê hatibûn girêdan yanî ne tenê qelem şoreşa me tenê bi qelemê hat avakirin. Yanî tiştê ku em karin civaka xwe re bikin em wan hişyar bikin. Yanî em dikarin bibêjin yanî piranî gelê me yanî hîn di bin desthilat de em we yanî wê bişkînin wek xwendekar yanî rola me gerek e hîn bêhtir xurt bibe. Banga min ji bo xwe xwendekar ne tenê tu bixwînî yanî xwendin tenê têrê nake. Ji ber vê yekê yanî rola xwendekar pir e di nêv civakê de û ez vegerim malê yanî mumkîn e ez pir tişta biguherim. Ji ber ku piranî tişt şaş di me de hatine Ya sereke çi ye tu biguhere dema tu ji vir derkeve? Zihniyet. Ez dixwazim yanî ew aqilê ku em civaka me bi taybet ê kurda di nêv de ew qas ji min me lîst em ez dixwazim biguherim. Yanî ew ew qas bandor li me kirî. Ez dixwazim vê biguherim. Belê em gelek sipasê te dikirin em jî serkeftinê ji re dixwazin. Spas spas xweş. Şiyar be, nîş û can be. Merhaba ji te re. Çawa yî? Baş im, çawa? Sax em karin te nas bikin. Mesela navê me Rênas e, ez ji Efrînê me. Xwe niha li Zanîngeha Kobanê dixwînim, wêjeyek tabî. Em salê duyemîn e. Ser çavan. Ji xwe tu jî hatiye tevlî vê kampê bûye. Ev çend roj e hûn di vê kampê de ne? Walla bû heft roj em li derê ne. Ma bi xwe kamp deh roj an 15 roj in. Belê. We çi kir heta niha di hundirê vê kampê de? Ji xwe yanî hevalekî got ji te em derza distînin heta nîvro. Piştî nîvro hûn çi dikin? Walla bi xwe plansaziyê me peran yanî no piştî dersan yanî em dibin hin caran em derdikevin mesela rihletan em diçin diçin qeleatan no sibe de em kê biçin Hûn Minbicê. diçin cihê dîrokî nas dikin van deran? Eywa em diçin cihên dîrokî mesela ser cihên şehîdo mesela em cihên wekî te gotî cihên dîrokî nas dikin. Belê. Ez dixwazim nas bikim hevaltiya we çawa ye di hundirê vir de? Walla hevaltiya me gelek baş e. Tu zanî xwendekarên ku hatine vir piştî yanî li ser Fikrekê dimeşin ew jî gelê şoreşger e, geleke azad e. Yanî dema hatine bi îradeyê xwe hatine. Em hatin vir yanî bînî hevaltî yanî riheke pir baş derbas bê. Ema hin caran yanî hinek kêmasî derdikevin de em hevalê hev in em dev ji hev bernadin. Ew kêmasî weke çi ne yanî? Yê Yanî mesela hin caran divê ka kepçî bitire ye, hin caran divê kasê binî çay tine ye. Em mesela hevalek bi lez vedixe kasê xwe didê ya din yanî em rihekê hevaltî hin caran du heval bi kasekê vedixin hevaltî derbas dikin. Belê. Ji xwe xwendekar ew in ê pêşengê civakê yarê. Taybet em bijîn weke hûn, hûn pêşengê civakê ne xwendekarê me. Lazim e ew xwendekar çawa bi heta pêşengtiyê civaka xwe re bike, ji gelê xwe re bike? Wala bi xwe destpêkê xwendekar lazim e xwe nas bike. Xwendekar ger Çawa xwe nas bike? Yanê lazim e pey zimanê xwe keve, pey dîrokê xwe keve, ka kar ji ku hatine, kar çend sal in mesela dog dagirker in, desthilatdarî ser dimeşê, kengî em niha em kê azad bibin, çareseriya dînin. Lazim e yanê plansaziyê xwe dînê ew in. Belê. Tu çi dixwazî ji bo ciwanan bêjî? Ciwanên ku heta niha meselen ne xwe perwerde dikin. Yanî tişt şerê taybet pir ser wa lîstiye. Tu çi dixwazî ji bo va ciwanan bêjî? Wala destpêkê ez dixwazim yanê ev ciwan dest ji vê çûndina welat berdin. Yanê her ciwanek diçe derve dibêje û derê meselen Behr heye, meselen pere pir ne lê em wela ne wisa ye. Niha gelek hevalî me ji Almanya direvin tên vi derê dibê li derê kapîtalîzm, desthilatdarî yanî bêle nikarin kirmanc bi zimanî xwe biaxivin. Li vi derê ew binê em zimanî xwe diaxivin, em bi hev re rihekî hevaltî derbas dikin yanî pir rojên xweş derbas dibin. Belê em gelek spasiya te dikin em jî serkeftinê ji we dixwazin. Sax be her wisa be. Dem baş te. Dem baş te. Çawa yî? Baş im tu çawa yî? Sax bê em karin te nas bikin. Navê min Malik e, ez xwendekarê Zanîngeha Kobarê me, beşê rêvebe zanistên zagon û rêveberiyê dixwînim. Ser çava, belê tu jî wek ciwanekî hatiye derbasî vê kampê bûye. Tu dikare ji me re behsa kampê bike, jiyana we ya rojane çawa derbas dibe? Xwe ji te ev kampa xwendekarên demokratîk e, tevgera xwendekarên demokratîk e. Em sibê radibin rojbaşiyê, hinekî spor dikin, piştre em derbasî xwarina sibê dibin. Ew jî saetek îstirahet navber heye. Piştre em derbasî dersên fikrî dibin. Ew jî Weke çi dersê fikrî? Ew jî bi giştî ser ciwanan e, ser xwendekaran e û rola wan di vê şoreşê de ka çawa rola xwe nas xwe nas bikin, rola xwe nas bikin, çawa xwe bi rêxistin bikin, çawa di nav civaka xwe de tevgerê bikin, çawa civaka xwe pêş bixin. Belê, te behs kir rola xwendekaran di nav şoreşê de. Tu dikarî ji me re biçekî behsa rola xwendekaran bike di nava vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê? Rola xwendekaran wek em dizanin rêxistina me, tevgera me, şoreşa me gişkî ji xwendekaran de dest pê kiriye. Rêber Apo dema dest pê kirî xwendekar bû. Te dî bi şeş xwendekaran dest pê kir. Pêvajoyên wan her karê wan ji xwendekaran dest pê kir. Ew jî rola me ew e ku em xwedî li vê şoreşê derkevin, xwedî li vê erkê derkevin. Tabî erkekî giran e ser milê me ye. Lê pêwîst e em nas bikin. Destpêkê em xwe nas bikin, em kî ne? Piştre civaka xwe nas bikin, em dijminê xwe nas bikin, ka dijmin çi karî li ser me dike, ka çi karê zihnî, fikrî li ser me dike, ka çawa hewl dide ku me ji vê şoreşê, me ji vê civakê qut bike. Dîbînî weke em dînin xwendekarên me, ciwanên me pirî wan derdikevine derve, pirî wan nas nakin, civaka xwe, xwe nas nakin. Ji ber vê xwe nas nakin derdikevin dev ji welat berdidin. Rola me ye ku em xwedî li vî welatî derkevin. Em di vê kampê de em xwe nas bikin, xwedî li welatek em derkevin yek ku fikir, raman tiştê ku me li vê kampê re kirî, em derkevin di nav xwendekara de, di nav ciwana de belav bikin, em ciwanên xwe şiyar bikin, em wan tam rola wan di vê şoreşê de naskirin bikin. Belê. Xwendekar ji xwe dibêjin xwendekar yanî em bêjin ew in ê pêşengê civakê. Lazim e meselen ciwaneke xwendekar e dixwîne. Lazim e taybetmendiyê wî çi be, ew ciwan çawa be, ew xwendekar heta ku karibe pêşengtiyê ji civaka xwe bike. Destpêkê de gerek e ew bi bawerî be, bi xwendina xwe, bi civaka xwe bawer be, ji vê şoreşê bawer be, xwedî hêz be, xwedî fikir be, xwedî rêxistin be. Berî her tiştî rêxistin be. Ku rêxistin tune be mirov nikane tu karî bike. Rêxistin û rêxistinbûyîn nas bike, bi rêxistin be, bi rêxistin kar bike, ne belav belav be, fikrên xwe sererast bike, fikrên şaş, meselen fikrên ku kapîtalîzmê ser me meşandine heta niha ew zihniyeta kapîtalîzmê rake şûna wê fikrê azadiyê ê şoreşê dixe mêjiyê xwe. Belê heval Malik, di dawî de tu çi dixwaze ji bo ciwanan bêje, bangawaziya te ji bo xwendekaran û ciwanan? Banga min ji bo ciwanan û taybet xwendekaran ez dibêm xwedî li erka xwe, xwedî li welatê xwe derkevin, dev ji welatê xwe bernedin, dev ji xwendina xwe bernedin. Em niha bi zimanê kurdî dixwîne, te dî heya niha ev jî xewnek bû, xeyalek bû ku bi kurdî biaxivin bîle. Nikaribûn kurdî biaxiviyana, te dî tu kes bi hev re kurdî diaxiviyan, meselen dewletê, nîzamê ewna ji hev diqetan digot çira hûn kurdî diaxivine. Xwendekaran li dibistanan yekî nizanibû bi kurdî bigota meselen ez bi kurdî nikaribû peyvek bi kurdî bigota lê niha tu dibînî xwendina me ji destpêkê de heta zanîngehê em bi kurdî dixwîne bo jî yanî tiştekî pir girîng e gerek e em xwedî li vî zimanî li va destkeftiyên ku bi dest me ketî niha derkevin û hewl bidin pêş bixin. Belê em gelek spasê te dikirin em ji serkeftinê ji we dixwazin. Sağ ol, spas. Temaşevanên hêja di vê xeleka xwe de me bi hev re jiyana xwendekaran di hundirê vê kampê de nas kir. Her wiha ji xwe wek me di serî de jî got, pirsa me ya sereke ew bû ku Xwendekar pêşengê civakê ne lê lazim e taybetmendî wî xwendekarî çi be heta ku karibe pêşengtî ji civakê re bike. Ji xwe xwendekaran bersiva me dan me ku lazim e xwendekar xwedî cesaret bin, xwedî îrade bin û xwedî armanc bin heta ku karibin pêşengtî ji civaka xwe re bikin. Di heman demê de ji bo avakirina civakeke azad lazim e em xwe ji nava lîstokên dagirkeriyê xilas bikin. Li kêlek wê jî ciwanan bang li ciwanên ku ji welatê xwe koçber bûne Bang li wan kirin ku lazim e vegerin welatê xwe, xwedî li welatê xwe, li çanda xwe, li axa xwe û li dîroka xwe derkevin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe. Heta xelekeke din bimîn di nava kêf û xweşiyê de, de bi xatirê we.